Selamun aleyküm temaşevanem Banga Haq TV. Em bi xeberen jinava walet u jidervi walet buerene. Dîtin û gotin nabek. Heciyên ku ji erd û xakên muqeddes vegeriyan, gotin, dîtin û gotin nabek. Nêzîkî 35 roje ku hecî îbadetên xwe yên hecê dikin, vêga jî heca wan xelas bû û vedigerin. Heciyên ku vegeriyan his û hisiyatên xwe parve kirin. Heciyan gotin ku em ê tu carî eşq û evîna pêxember ji bîr nekin û wiha gotin. Bi alemê bike nesîbê temamê bi silmana nesîbê temama here wê derê ê imkanê watin Xwedê Teala imkana bide temama rabê alemê û bike nesîbê wa jî Xwedê Teala yan û yawa temama qebûl bike rabbî. Dilê me me got ya rabbî te çawa tu ziyaretiya me qebûl kî me bidî xatirê resûlê ekrem û te her şû kursiyê xwe ji bi wîna wînakê ava kiriye me jî bidî xatirê wînakê ya rabbî. Li Xarpêtê heftê donim erda çandiniyê şewitî. Li navçeya depa Xarpêtê di şewata ku ji ber çirûskên ji trafoya avêtbûn pêk hat de, heftê donim zeviyên çandiniyê şewitîn. Li taxa Gulpinara ya navçeya depa Xarpêtê di encama çirûskên ji trafoyê daketin qada çandiniyê şewat derket. Ekîbên îtfaiyeyê û personelên müdûriyeta karên daristanê ji cihê bû yerê re hatin sewq kirin. Di encama xebatên ku hatin kirin de şewat bi dijwarî hat kontrol kirin. Di şewatê de nêzî heftê donim zeviyên çandiniyê şewitîn. Herêma Kurdistanê derbasî sîstema nû ya pasaportê dibe. Li Herêma Kurdistanê biryar hat girtin ku dawî li sîstema pasaporta kem bê anîn û derbasî sîstema pasaporta elektronîkî bibe. Di daxuyaniya ku hat dayîn de hat diyarkirin ku pasaporta elektronîk ew ê derbasî sîstema giştî ya pasaportê ya li Herêma Kurdistanê bibe û ji îropê ve derbasdar be û ew ê muamele derbasî pergala giştî ya pasaportê bibin. Rayedaran diyarkirin ku ji bo kesên ku dixwazin pasaportê bistînin an jî dema pasaportê nû bikin bese ku nasnameya wan û karta agahdarkirinê li cem wan be. Rayedaran ragihand ku ew ê di heman rojê de pasaport bên teslîm kirin. Li Neşşehîrê minîbîsa ku karker tê de bûn qeza kir, 24 birîndar. Di encama qezaya ku li Neşşehîrê pêk hat de 24 kes birîndar bûn. Qeza li ser rêbeja nî de Enqereyê li nêzî çareya Yazık Höyükê pêk hat. Li gorî agahiyên ku hatine wergirtin, minîbîsa ku şoferê wê HÇ bû, ji ber wendakirina hakimiyeta direksyonê pêşî li bariyerên li kêleka rê qelibî û qulibî. Di encama qezayê de 24 kesên di minîbûsê de birîndar bûn. Kesên birîndar bi ambulansan hatin rakirin nexweşxaneyê û derheqê qezayê de lêpirsîna destpêk kirin. Sê birayên ku têketin golê xeniqîn. Li Sirîvriya navçeya Stembolê sê kesên bira yên ku ji bo hênik bibin ketin gola avdanê xeniqîn. Li gorî agahiyên ku hatine wergirtin, sê kesên ku birayê hev bûn û ji bo hênik bibin têketin golê piştî demekê bin av bûn û xeniqîn. Piştî ku bi bûyerê hat hesin re cesedê sê kesên birayê hev ji golê hatin derxistin û hatin birin mirînxaneyê. Di gel germbûna hewayan bûyerên xeniqînê ji her ku diçin zêdetir dibin. Afganistan armanj dike ku di çandiniyê de xwe têra xwe bike. Wezîrê çandinî, avdanî û heywandariyê Ataullah Ömer diyar kir ku ew bawer e ku Afganistan dê di çandiniyê de xwe têra xwe bike û ji girêdayiya îthalatê veguherîne welatekî hinar dikar. Di hevpeyvîneke televîzyonê de Omerî Balkişan ser pêşketinên di vî warî de di sal û nîv heta du salên borî de. Bi mebesta dabînkirina pêdiviyên xwarinê yên Efxanistanê di navsînorên welatê. Omer Balkişan ser girîngiya rêvebirina bi bandor a çavkaniyên avê di nav de avên bin erdê ji bo kêmkirina kêmbûna avê li Efxanistanê. Omer wiha got, amadekirin û cîbicîkirina tedbîrên pêwîst ji bo ewlekarî û bi rêvebirina çavkaniyên avê li ser milê emîrtiya İslamê û Wezareta Çandiniyê, avdanî û heywandariyê ye. Her wisa wezîr behsa hewildanên serketî yên ji bo rêgirtin li belavbûna kuliyan li zeviyên çandiniyê li seranserî welat kir. Wezareta Çandinî, avdanî û heywandariyê bi awayekî aktîv stratejiyên ji bo têkoşîna li dijî ketina kuliyan bi awayekî salane li parêzgehên ziyandar amade kiriye. Li Koreya Başûr, hejmara kesên ku dibin avê de man û mirin derket 37.
Li Çenzuya bajara Koreya Başur, jiber barana zêde tunelek dibin avê de mabû û çend kes mirbûn. Li gorî agahiyên ku hatine wergirtin, hejmara wan kesên ku jiber bûyerê mirin, her ku diçe zêdetir dibe. Derbarê mijarê de ji teref qerargeha tedbîrên ewlehiyê û afetê ya navendî, daxuyaniyek hat belavkirin. Di daxuyaniya ku hat belavkirin de derbarê mijarê de hat destnîşankirin. Ji ber bûyera ku pêk hat, hejmara wan kesên ku canê xwe ji dest dan, derket 37 kesan. Di berdewama daxuyaniyê de hat destnîşankirin, 18 kes wendane û tên lêgerîn. UNICEF di 5 salan de 1500 zarok di rêya koçê de mirin an jî winda bûn. Fona alîkariya ji zarokan re destnîşan kir ji sala 2018 heta niha nêzî 1500 zarok dema ku dixwestin di behra spî ya orta de derbas bibin mirin an jî winda bûn. Li gorî daxuyaniya ku ji teref UNICEF-ê ve hat belavkirin, îsal herî kêm 289 zarok an jî her hefte hema 11 zarok dema ku dixwazin rêya koçê a behra spî ya orta a ku rêya mirovên ku dixwazin ji Efrîqayê derbasê Ewropayê bibin mirin an jî winda bûn. Li gorî Tahmina UNICEF ji sala 2018 heta niha 1500 zarok dema ku dixwestin behra spî ya orta derbas bikin mirin an jî winda bûn. Direktora icra ya UNICEF Catherine Russell balkişand ku mirina zarokan a di rêya koçê de ji bona ku zarokan bighêjin mafên xwe yên parastinê rêyên ewle û fermî bên çêkirin. Ji bo ev tiştê jî divê tiştên zêdetir bên kirin. Peyman Azad hat sekinandin. Peymana Koridor Azad îro bidawî bû û ji teref Rûsyayê ve derbarê mijarê de daxuyaniyek hat belavkirin. Di daxuyaniya ku ji teref Kremlînê ve hat belavkirin de hat destnîşankirin, peyman vê kêliyê hatiye sekinandin. Di daxuyaniya ku ji teref Kremlînê ve hat belavkirin de wisa hat gotin. Derbasdariya Peymana Koridor Azad ji Îropê ve xelas bûye. Ger ew şert û mercên ku Rûsya dixwaze bên tesîs kirin, ew ê Rûsya bilez vegere li ser peymanê. Lêbelê ew tiştên ku Rûsya di çarçoveya peymanê de daxwaz kiribû nehatin biciyanîn. Ji ber vê yekê peyman hat sekinandin. Şewurmendê ewlehiya netewî yê Amerîkayê Jack Sullivan di daxuyaniya xwe ya ku berîn hat bû de gefê de Rûsyayê xwarî bû û gotibû ger peyman neyê dirêj kirin, ew ê maliyeta vê a dîplomatîk giran be. Belê temaşevanên hêja, em gî haştin dawiya bernameya xwe. Hetanî bernameyekî din, bimînin di nava xêr û xweşiyê de.